Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bi we bînerên hêja. Em di vê xeleka nû ya bernameya Heftreng de hejmarek mijarên hunerî û çandî dîsa ji we re pêşkêş dikin. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji Zaxo ya Herêma Kurdistana Iraqê dest pê dikin û raporteke peyamnêrê me Kawa Emer. Hunermend Yûsif Remezan ku ji bajarê Zaxo ye, yê Herêma Kurdistana Iraqê ye, ew 40 sal e karê hunerê dike û wî di salên heştêyî de peyv û awaz dane hunermendên navdar. Wî dikanek li bazara kevin heye ku wekû peymangehekê fêrkirina ziman ya muzîkê bi kar tîne. Kurê bajarê Zaxo ye û zêdetirî 40 salan e ew tevlî hunerî bûye û di salên heştêya de peyv û awaz dayne gelek hunermendên nav û deng. Destpêkê wextê stranbêjê me û mamostayê me ew ji berî me Metnî Yasîn Erdewan Zaxoyî mamostayê min e. Yanî gelek harîkarî û piştevaniyê min ê kirî ez bibime mosîqîjenek, ez bibime awazdanerek. Li bazarê kevnê Zaxo Yûsif Remezanî dukanek heye lê wekû peymangeha fêrbûna stranê û muzîkê bi kar aniye. Ev tiştê te min zanivêt em jî bigehînin van zaroka, van qutabiya li pêşerojê wekî dibêjit evêt arezû heyn il muzîkê û strana bêjin em jî me fakê bigehînin wan ev tiştê te min dizanîn ew jî li pêşerojê cihê me bigirin. Seydo bêwesf e. Yanî ez çend çûme dev çendîn seydo bes rastî yanî dev seydoyê Yusuf Ramadan yanî cêwoz e ne qeset kirê diaxivit bi rêz û îhtiram gel mirovî diaxivit û her wesa jî bû mirovî a mîrê bi sanahî diêxitin. Rojane çendîn genca ji van digel Yûsif Remezanî heye ji bo fêrbûna strana û çawaniya gotina stranê. Her gencek bo mawê demjimêrekî digel dengê Oda Yûsivî strana dibêjît. Roj dê burin, sal dê burin. Kê bêje meqte'ê du ez ê bêjim me te wisa bêje ez ê sekinim tu dît min da nefsî te ji ber e. Bila nê ya. Roja min behra pitir ez li karî me rastî û şevê ji ez bûm wê saetekê wisa têm tef mamoste Yusuf Remezanî wisa strana nîşan min dikit û wek harî karî bi wan mamosta kirî wek Evdilqahirî wan a û înşallah nêzîk jî straneka min hazir kirî. Zaxo her ji kevin da wargehê hunermend û stranbêj û awazdanera ye. Lewma xemxorên pêşvebirina hunerê kurdî li Zaxo zehf têne dîtin. Wekû hunermend Yûsif Remezanî ku li cihekê bazirganî ew bikete cihê fêrbûna stranê û jenîna amîrên muzîkê. Kawa Omer Dengê Emrîka. Îdareya Serbixwe ya Zaxo. Şêwekarê Kurd Ekrem Zavê ku li Hesekaya Bakur Rojhilatê Sûriyê dimîne, bi tabloyên xwe hewl dide ku hestên ciyawaz yên mirovan nîşan bide. Ew bi kêşandina seriyên ne normal yên mirovan nasnameyeke hunerî ji xwe re çêdike. Rûvê tevlîhev hewledana hunermend Ekrem Zavê ye ku psîkolojiya navxweyî ya nedîtî ya mirovan di tabloyê de nîşan bide. Xaçirêkê laşê dwecê însan de, laşê însan de û teab û himûmê wî û tiştêk di bala wî de giş ser wî cî ji xwe tê xuyakirin bi sala. Belkî li ser şerê ser serî dişixulim aneka mesela mewduê serî gelkî dûdirêj e û ev mewduaya gelekî hatî terhkirin yanî. Fikra nûserê însanekî. Gelekî tê terehkirin. Mewdûê ev van ev wek dibêjî wek van qeremûşk û ev xitûtana û ev ev ji xwe tiştê ku gil tên li serî vê jiyanê de teab û qeher û. Bikaranîna seriyên nenormal di tabloyên zavê de ji bandora şêwekarê Sûrî Eyhem Qesab e. Ew alîgirê hunera têgînî ye û dibistana derbirînê ya şêwekariyê goberî dide hestên mirovan. Bi Xwedê êm ez dibêjim qey însan di çavtikî tenê têra wî nakin. Gerek sê çavî ban ya çar çavî wî banaya. Ji bo ku derdora xwe bidîtaya. Tiştê xwe jî di jiyanê de hene bidîtanaya û tiştê nexwe jî çêdibûn jî bûyerên çêdibûn jî ew jî bidîtanaya berî ku çêbibanaya. Ji xwe ev mebesta min jê ev bû sê çav û çar çav. Reşbînî, hêvî, windabûn, serkeftin di tabloya Zavê de bi hev re hene. Dibe ew ji qonaxên ku bajarî wî Hesekê tê re derbas dibe hatibe. Ez ji derve bajarê Hesekê bi rastî ez nikarim birsimînim. Ez di navê icaca wê de, di nav germbûna wê de û xweşbûna wê de, zivistana wê de û heriya wê de û miletê wê de û ez ma ez ma yanî ez ma insana tê de zaroktiya min li vê dekê bû meselen. Ez Ji derva wê dikê ez dikan birsimîn bi rastî. Ji zaroktiyê ve zavê peykerên sewalan li gund çêdikir. Lê tê bîra wî ku hin peyker ji ajalên xeyalbûyî hebûn. Paşre wan bin ax dikir. Ew heya niha jî nizane ku çima wisa dikir. Min peykerê heriyê gelek çêdikirin ji xwe wê çaxê û min ew giş bin ax dikirin. Yanî bi hezaran peyker bin ax kirinin. Peykerên biçûçik bûn, heywanat bûn, pez bûn, tiştê ku min li ber çavê xwe didîtin yanî. Û hinek jê jî ne tişbiyan ê ku di dora me yanî hinek tiştên çêdikirin min ji we'ya xwe û ji xeyalê xwe min çêdikir. Xwe gelekî ew ew peykerana erê serê wana gelkî mezin bûn, çavê wan beloq bûn, pozê wan gelkî dirêj bûn, dest û tilîkê wan jî gelkî dirêj bûn. Hunermend Ekrem Zavê sala 1974 an li gundewarê Amûdê ji dayik bûye. Ew bi xwedî 17 pêşengehên tekane û 52 pêşengehên komî ye. Tabloyên wî li London, Stenbûl, Dewha, Beyrût, Kassel, Qirtac û li Sûriyê tên nîşandan. Geleriya Kelîmat li Stenbûlê albûmeke taybet bi tabloyên Zavê weşandiye. Xewna Zavê ev e ku tabloyên wî sînoran nas nake, li tevahî cîhanê jî werin nîşandan. Zavê niha amadekariya pêşengeheke taybet li Beyrûta paytexta Libnanê dike. Dibêje ew her dem di wê taya ku paşxana mirovan ya nayê dîtin li ser tabloyên xwe nîşan bide. Zana Omer, Dengê Emerîka, Hesekê. Maestro, muzîkzan û kemanjenê Kurdê navdar Dilşad Seîd berî çend rojan serdana Amerîkayê kir û ew bû mîvanê Dengê Amerîkayê. Me dîdarek li gel wî kir û wî bersiva çend pirsên me da. Di nav de jî Boçûna wî li ser xwezaya Amerîkayê. Gelek spas yekemin car welatê Amerîka taybet ta min heta nûke min Los Angeles dîtiye Washington dîtiye. Washington bi rastî keskatiye û sewzatiyê li vê rêyê me çi li kapîtalê dî paytextê dî min nedîtîne. Bi rastî pir dilxweş bûm darûbar û şînwarî û keskatî Tiştekî gelek bo min yê serrekirankêş bû. Berê. Baş e, yanî ez dixwazim ji Amerîka em biçin vegerin welat. Cihê ku tu jê ji dayik bûye, Dihoka em bibêjin Başûrê Kurdistanê. Li wê derê berî çend salekî ez bawerim 2016 de parkek bi navê te li wir hate avakirin û monumenta kemanceya te yanî em bibêjin li wê derê danîn. Em dizanin çanda di nav çanda Kurdan de jî tim rêzê li miriyên xwe digirin bêhtirî ku li saxan digirin. Ev yek di jiyana te de bû te bi xwe jî bi çavê xwe dît yanî hesteke çawa dide te û ew yanî wateya wê çi ye li cem te? Eger çiyayekê zêrî jî pêşkêşî min kir ban bi qeder wê keyfa min nedihat. Taybet ez jî rêz û hermet min heye bo hemû Kurdan û taybet jî teban pay nizbeyî min li xelkê Duhokê ku ew dibêjin berpirsên xelkê Duhokê jî rastî jî ez heta nûke jî qerzarê miletê Kurd im û wan im jî ku ev tişte kirîne barê min mastir lê kirîne ku ez karê herê baştir jî bikim hêvîdar im çend hindî Xwedê wext dabe ya min. Ji çi pê nevêtin jî taban ew dîf hinde çûbûn ku karê heta nûke min kirîn. Yê mayî jî hêvîdar im ku baştir jî bin, kêmtir nebe şîberî me. Herhal ez bawer im Kurd jî qerzdarê te ne ji ber te jî jiyana xwe hemî terxan kiriye ji bo xizmeta muzîk û em bibêjin çanda kurdî. Mamoste te di te di gelek berhemên xwe de gotina Kurdistanê bi kar tînî û diyar e wiha diyar e ji tiştên ku te çêdikî heta eger li ser gulekê jî bê hema tu dibêjî ew gul Kurdistan e. Yanî Kurdistan wekû yanî em bibêjin welat wekû cih ji bo te çi menayê dide? Yanî tenê welatê tu jê li dayik bûye, cihê ku ya em bibêjin zarokîtiya te lê bûye, Kurdistan ji bo te çi ye? Hemû kes dizanin Kurdistan hemî şêwey caniyê teniyê ku sirûştî. Ji bilî hindê ji biçîkatî were teb'en bi rêya bavê min ya ku haş me haş doza kurdî hebû hêşta em zarok. Guhdariyayî bo muzîkit kurdî û ser behsî wî bo bêjin turathê kurdî bo min wel min dikir ku ez gelek heş kurdatiyê bikim Kurdistanê bikim. Dema ez me muzîsyen jî teb'en êkseran her tiştê min berî ku ez bêjin kompozîsyona xwe bikim yan jî tiştekî nû çay bikim her hate hizra min ku ez folklorê kurdî gelekê dewlemend e teb'en wextî ez hişta serê min dest pê kirî ez dalandî bûye pê nehesiyabûm heta teb'en hindî ez master lê têm hindî dizanim stran û awazên kurdî zêde heddî dewlemend in. Belê mamoste em ê vegerin hîn axaftina xwe berdewam bikin lê min dixwest em bi hev re beşekî ji perçeyeke te ye ku te ew kiribû em bêjin derxistibû saz kiribû em ê guhdarî bikin em ê vegerin. Destê te sax tiştekî ciwan e ji xwe karê te hemî ciwan in. Em werin ser em bibêjin berhevdanekê di navbêna stranên klasîkên kurdî û yên van welatên biyaniyên ku tu te hema bibêjin Piraniya temenê xwe tu li wê derê derbas kiriye. Tu çi ferq û ciyawaziyê dibînî û di karê te de, yan dibêjî di profesyonalîzma te de çi zehmetî hebûn ku tu tiştên kurdî wergerînî ji bo xelkên rojavayî? Pirsiyareke pir baş e. Ji te min gotî wextê min dest pê kirî çunku min her du xwendinên xwe wextê hêjta yê înstîtûtê min xelas kirî. Pitir beşê klasîkî bû, yê şerqî jî hebû bes yê klasîkî bû. Ji ber hindê jî min diviya ez pêşkêş kem stranê kurdî bi şîweyekî ku her kesek guhdariyê biketin ji bilî me jî kurda. Min dibêjîn çarçoveyê klasîkî ê xiste ser stranê kurdî dibêjin dilê wê ye yan jî dibêjin senterê wê ye kern. Ew ya bûye teb'en wextê pêşkêşkarê gulê dibitin kurdê me, her gul mûrê duya kurdî dibitin. Ev ji destpêkê heta ev rûke jî teb'en her karekê min bo xwe kiribit, yê kemanê kiribitin yan bo hunermendê me yê berketî jî min kiribitin. Her dîsa eynî stayîl ye. Mamoste ew di muzîkê de ew ew riptona ku ku di çarîktona ku di muzîka rojhilata heye ya rojavayî de nîne. Em dizanîn Kurdî jî gelekî zengîn e di wê çarîktona hanê de. Û tu jî gelek tiştê Kurdî dibêjî ji wan re. Yanî carekê min ji kesekî Kurd li wê derê jî gotî gotî gelek caran dibînin wek neşaz. Yanî guhê wan ji wê çarîktonê hez nake. Te di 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 senfoniyatê xwe de yan jî di karê xwe de ev yek çawa em bibêjin rastî hatî? Ne menê baş bi taben berîngê te behsê astengiya kir. Rast e. Çarek ton çi pê nevê hemî gava heke tu bêxer çerçoveyê klasîkî ne ya bi sanahî ye. Pirêkin bo xwe yanî her rêka min stayla min xwe bi xwe bû ku ez çawa hosta berzekem ku çarek ton gel wê tonêt evêt bêjîn gelê ku dû nexwin. Ez wê nekeme tê da. Taban eve tiştekê mosîqî ye ya harmonî ye. Heta nûke heta evroke hindî jî biyaniya gulê bûye. Çi kesî jî kiosa qet negotiye ku bi nexweşî temamen jî bilekis em ê dibêjin em bi xweşî guhdarî dikin. Kavokê bû niz te behsê wê kir melî melî nêrgis ev hemî çarek tim jî tê de hene. Bes gihiştiye guhê ecaniba jî bêyî ku astengî tê de bit. Belê bînerên hêja ev beşek bû ji dîdara li gel mamoste Dilşad Mihemed Seîd. Hûn dikarin dirêjiya Hevpeyvînî û dîdarê li ser malpera Dengê Amerîka û hemû platformên medya civakî ya yên Dengê Amerîkayê bişopînin. Li Washingtona paytext dezgeha Asia Heritage Festîvala Asia Fiesta bi awayekî salene bi rê ve dibe ku meha kelepora Asyayî pîroz dike. Ji sala 2006 an ve Asia Fiesta her sal bernameyên balkêş ên ku rengîniya mîrat û çanda Asyayî bi huner, kevneşopî, xwaringeh û awayê jiyanê nîşan dide û ezmûneke bê hempa pêşkêş dike. Nozdehemîn Fîstevala Asia Fiesta li jêr navê Em Keltûrê Xwe Digihînîne Hewe, mezintirîn ahengên keltûriyên cuda yên miletên Asya ewên li Amerîka dijîn li Washington birêve çû. Pitir ji hezar hunermend û semakar û muzîkjen û dengbêj ji 25 keltûrên cuda yên Asyayên Amerîka digel xwarin û vexwarina Asyayiyan hatine nimayîşkirin. Ez ji destpêkê ve wek dilxwazek beşdar dibim. Ev festîvala nozdan ya li herêma Washingtonê ye. Festîval di meha Gulanê de ye lê hat paşxistin. Festîval li dirêjahiya Pennsylvania Avenue çêdibe. Pênc şano hene û beşek cihê xwarinê ye û nîmayîşên çandî têne kirin û gelek xweş e û hêvî dikim ku salane berdewam be. Festîval beşeke ji çalakiyên binyada keltûrî ya Asya ewa karî bi armanca bihêzkirina peywendiyên keltûrî û çand û huner û rewşenbîrî û şêwaza jiyana gelên Asyayiyan digel gelên dî yên deverê û geştiyaran diket. Em nûke li Washingtonê. Em haydarî civak û nemayîşan dibîn. Em ji Berazîlê hatîne û me pê xweş e em li vêrê ne. Ez ji Brazîlê me. Dilxweş în evê festîvalê bibînîn ji ber ku gelek bîreweriyan nî diket ve. Ji ber ku demekê ez li Hindistanê bûm. Dîtina van keltûrên cuda gelek xweş û zor ciwan e. Bo gelek Amerîkiyan ev cure fîstevale derfete bo nasîna tûr û adetên miletên biyanî. Mike serbazekî dêrîne û muzîkjene dibêjit digel cudahiyên me, lê em wekû mirov me gelek xalên hevbeş jî hene. Ez bi dirêjahiya jiyana xwe li vê deverê bûm û li festîvalan amade dibim û dilxweş im kesên ji miletên cuda û keltûrên cuda dibînim. Gelek li Amerîka ji çand û xwarin û adetên miletên dî nizanin û ez bi xwe jî muzîkjen im û bo me diyar dibitin em çend ji yek cuda ne him jî wekû yek in. Xwarin û vexwarinên Asyayiyan bi nav û deng in di nav civata Amerîka de û beşek ji fîstevalê bo hînbûn bi xwarinên cuda hatibû tirxankirin. Bo bajêrê Washington jî derfeteka kardariyê di nav van çalakiyan de heye bo vejandina aborî. Eva yekem car e em beşdarî fîstîvalê dibin. Me berhemê xwe înaye, me qehwa Endenûsî ji Somatra û ji Balî înaye. Evê fîstîvalê em ji Endenûsya, ji Vîetnam û Hindistanê li cihekî kom kirîn. DC Passport rêxistiyeka fermî ya bajêrê Washingtona paytext e, ku hemû çalakiyên hunerî û werzişî bo rakêşana bala xelkê deverê û geştiyaran rêk dixit û fîstevalên çand û keltûra welatên Asya ewa bo dema mehekê dewam dikit yeke ji çendîn wan çalakiyan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Keça Kobanî Rîhan Bekê ku li ser destê diya xwe fêrî stranan bûye, xewna dayika xwe pêk tîne û xwe di stran û muzîkê de pêş dixe û niha gihîştiye asteke baş ku waneyên muzîkê dide zarokan. Zanim ki ji gundaya bajarî bêjî ziravî kembera serî. Ji çûkiyê xwe de hezkiriyê dengê dayika xwe bû û ji wê fêrî stranan dibû. Rîhana 21 salî dibêje ku dayika wê ji ber erf û edetan dengê xwe vedişart. Tenê ji bo zarokên xwe stran digotin. Ji ber vê yekê ew kar dike ku xewnên dayika xwe di xwe de pêk bîne. Êdî em li hev didiniştin li malê yanî ez çûk bûm teqrîben emrê min 12 wanî hebûn yanî em li hev rûdiniştin me stran digotin ê min jî bi diya xwe re digot xwişkê min diya min got dengê te xweş e gerek dengê xwe derxî yanî malbata min min re bû alîkar gişkî yanî. Rîhana ku tevî niha hîna şagirta muzîk û stranê ye, lê di heman demê de jî ew ji bo zarokan mamoste ye ku di navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê de. hejmarek zarok fêrî muzîkê dike. Ji xwe ez beşî muzîkê de zarokan perwerde dikim. Ez amûra gîtarê wan fêr dikim. Xwe em notê jî dirûsî notê jî didin û solfêc û li hevalê min kêlek me hene ewna jî amûrên dîn didin, tembûrê, îqa ritim û em bi hev re dibine alîkar. Em zarokan fêr dikin yanî. Û ji xwe ez cihê xwe di stûdyo de jî digirim, xwe fêr dikim. Di projeyên xwe yên siberojê de Rîhan hewl dide ku ji bo jinan kar bike û deng û hunera xwe bixe xizmeta vê yekê. Ew dibêje tenê ji ber ku jin in ew rastî zor û astengiyan tên û dûrî xewn û behreyên xwe dijîn. Ez dixwazim bi riya klîpê xwe û dengê xwe û stranê xwe balê bikişîme ser pirsgirêkên li ser jinê, jinên bindest, bi taybet jinên Kurd, jinên hemû cîhanê ne tenê jinê bajarê min, jinê hane ku kole û bindest. Reyhana ku ji Zanîngeha Rojava beşa endezyariya avahiyan derçûye, yekemîn klîba xwe li ser derçûna keçan ji zanîngehan tomar kiriye. Her wiha di koma Gîvara li Kobanê de cihê xwe digire û beşdarî hemû boneyên fermî dibe. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê. Li Zanîngeha Wanê sempozyuma pêncan a navnetewî bi navnîşana Mîrata Mela Mehmûdê Bayezîdî û Alexander Caba hat lidarxistin. Hejmarek rewşenbîrên Kurd û biyanî beşdarî bernameyê bûn û li ser her du nivîskarên sedsala heyjdan gotarên xwe pêşkêş kirin. Profesor Doktor Michel Lizenburg ji Hollandayê beşdarî Sempozyuma Pêncan a Navnetewiya Kurdiyatê ku îsal bi mijara xebatên Mela Muhemedî Bazidî û Alexander Augusto Jaba hatiye lidarxistin, beşdar bûye. Wî li ser Mela Muhemedî Bazidî û rojhilatnasiya Rûsan pêşkêşî kir, ew dibêje ku her du kesayetên di heman sedsalê de bo rewşenberiya Kurdan karekî girîng kirine. Ji ber ku Mela Mahmûdê Bayezîdî wekî zaneyê kurdî yekem derbarê dîroka wêjeyî kurdî nivîsandiye û gelek tekstên folklorî jî kom kiriye û jî derbarê dîroka Adetên kurdî nivîsandine yanî ew pirtûka Adet û Rûsûma Adnameya Ekradî ye. Pir balkêş e ji ber ku etnografiya yekemîn a kurdan e û ew ji destê kurdek hatine nivîsandin. Ji Zanîngeha Mêrdîna Artukluyê Mamoste Leyla Kaplan jî li ser xebatên Bazidî yên derheqê jinê de pêşkêşî kir. Ew dibêje ku Bazidî di pirtûka xwe ya bi navê Adet û Rûsitnameya Eqredî de bi awayeke gelemperî behsa rola jina Kurd bi taybet jî jinên koçer dike. Lê Mele Mehmûdê Beyazidê diyar dike ku dibêje jin di alî marifet, em bêjin kemal, hiş û em bêjin merhemetê de li ser mêrê ye, raserê mêrê ye. Yani ew ji mêran dilnermtir in, naziktir in, rehma wan zêdetir e. Û dibêje jinên Kurd ên koçer ku behsa wan dike dibêjin wek Ewropayiyan serbest in, dikarin digel biyaniyan baxivin û mêrên wan ya jî em malbata wan jî di vê mijarê de tiştekî nabêjin çunkî ji jinê xwe bawer in. Her wiha di sempozyumê de nivîskar Ziya Avci ji ber berhevkirin û wergera xebatên ser Mela Muhemedî Bazidî û Alexander Agosto Jaba hêjayî xelatê rûmetê hate dîtin. Deh 15 sal berê na yek ji wan adet û rûsûmatnametê nameyê Ekradîye ye yanî urf û adetê Kurdan e. Yek ji wan 40 çîrokên Mela Mehmûdê Bazidî, Seydayê Beyazidî ne ku berhev kirine û şerefnameya Seydayê Mela Mehmûdê Bayezidî ku ji Farisî wergerandiye min transkrîpteyê wan amade kirine. Sempozyum her sal ji aliyê beşa Ziman û Edebiyata Kurdî ya Zanîngeha Wanê ve bin navê Kurdiyatê ve pêk tê. Ew di her sempozyumê de kesayetên girîng yên rewşenbîrên ser Kurdî xebitî dikin mijar û di encamê de jî hemû gotara kom dikin û dikin pirtûk. Par çaremîn sempozyuma Kurdiyatê bû, mijara temaya Temaya Kurdiyatê Melayê Cizîrî û mîrata wî bû, mîrasa wî bû. Piştî sempozyumê. 26 gotar gihîştine ber destê me, zêdetir gihîştin lê piştî pêvajoya hekemtiyê me wek kitêb çap kir bi navê Melanasî. Her sal bi wî şeklî em xebatekî akademîk derdixin. Lizemburg hêvî dike ku carek din zêdetir xwendekarên zanîngehê jî wek guhdarvan beşdarî sempozyumê bibin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Belê bînerên heja bi vê raportê em digihin dawiya heftreng ya vê heftê ta heftrengeke din û hin mijarên din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.